Çima bêdengî, çima bêdengî, Bazê Zagrosa hatin wekî lehengî. Çima bêdengî, çima bêdengî, çima bêdengî, Bazê Zagrosa hatin wekî lehengî. Çarê demsala xwe pîroz mîra te dibînin xwînxwar ma Kurd berxîn. Ez ne jin û malê te me, ne namûs û kolê te me, ne bêçar û bêxwedî me, jin jiyan azadî me. Ji Radyo Dengê Gel de baş guhdarên hêja îro 19 Nîsanê 2024 î ne em bi aktuela jinê bi were ne. Belê çalakê girtiyên ji doza pkk û paşkê li girtîgehan bi çarê Nîsanê re derbasî qonaxekê din bû. Malbatan jî gotin ew ê têkoşîna xwe bi çalakiyên cuda dewam bikin. Belê wekî tê bîra we 12 Nîsanê çawişê pisporê dewleta Tirk li Şirnexê jinek tacîz kir, gel bi xweparastinê bersiv dan êrîşê. Û diyar kirin ku wê şerê taybet ê dewleta Tirk û çanda wê ya tecawizê bê bersiv nemîne. Em ê van mijaran bi mêvanên xwe re gotûbêj bikin. Li Amedê piştî gel di sûyekê Adarê de şaredariya xwe bi dest xist, çalakiyan jî dest pê kir. Festîvala Şanoyê ya Amedê ya nihan wê bi hevkariya Şanoyê Bajar Amedê doh di 18 Nîsanê de dest pê kir. Dê heta 27 Nîsanê dewam bike. Em ê festîvalê û xebatên şanoya bajêr a Amedê bi şanoger Berfîn Emektar re gotûbêj bibikin di heman demê de ew bibe mêvana me. Belê aktuela me yê jin dest pê dike. Belê verê ku em derbasî mijarên xwe bibin yek du nûçeyên henin em dixwazin bi we re parve bikin. Halîse Aksoy ji girtîgehê derket. Dayika Şehîd Egîd Halîse Aksoy Li ser îfadeya îtirafkar Umut Akbıyık 28 Nîsana 2023 hatibû girtin. Rûniştina suyemîn a dozê li dehemîn Dadgeha Cezaya Giran a Amedê pêk hat. Halîse Aksoy, parêzerên wê Zeynep Karayılan û Necat Çîçek tevlî dozê bûn. Dozgeriyê xwest ji bo kêmahiyên di dosyê de bêne temamkirin rewşa girtiya Halîse Aksoy berdewam bike. Parêzeran jî daxwaza berdana wê dan. Wê kirin. Dadgehê biryara berdana wê da û doz jî taloqê 18 Îlûnê hate kirin. Belê herî dawî jî em bibêjin ku Halîse Aksoy jî girtîgehê derket. Belê dewleta Tirk êrîşî stasyona Tirbespiyê kir. Balafirên bê mirovên dewleta Tirk îstasyona sûtemeniyê ya Seîdê ku dikeve bakurê navçeyê Tirbespiyê bombe kir. Ji ber bombabaranê gelek beşên îstasyonê xirab bû. Îstasyona Seîde duyemîn îstasyona herî mezin a li kantona Cizîrê û ji dawiya sala borî ve ji ber topbarana dewleta Tirk a dagirker rawestiyaye. Besê Erzîncan got, Têkoşîna li dijî mêr hunerek e. Endama Koordînasyona KJK Besê Erzîncan beşdarî bernameya Xwebûn a Jin TV bû. Besê Erzîncan bal kişand ser têkoşîna ji bo azadiya jinê û vê nirxandinê kir. Du tişt pir zorê li me dikin. Yek, kolebûna jinê a duyemî jî serweriya mêr e. Rêber Apo xwest jin pêş bikeve. Xwest felsefeya hegemonîk û serwer biguherîne. Di jiyanê de tenê mêr nînin, jin û zarok, ciwan jî hene. Dema Rêbertî got kuştina mêr helbet ne di warê fîzîkî de bû, di warê feraset, taybetmendî, jiyan û siyasetê de kuştina serweriya mêr e. Têkoşîna me ya Kurdistanê wekê şoreşên dîtir nîne, em di warê ferasetê de têkoşîna zayendî kûrtir û piralî dimeşînin. Lewma şoreşên din tev şeklî man. Besê Erzîncan destnîşan kir ku pergala modernîte kapîtalîst xwe li ser keda jinê ava kiriye. Çiqasî jin dagir kir ew ew jî mezin bû. Îro jî kolebûna jinê gelekî kûr e. Mixabin mêrîtî di warê xirab de hîn bêhtir pêş dikeve. Rêber Apo gelek caran bi taybetî ji bo Kurdistanê wiha pênase dikir, Dibe ku jin di malê de kole ye û mêr serwer e lê li hemberî dewletê Mêr jî kole ye. Pergala perwerdeyê pir zayendperest e. Pergala modernîteya kapîtalîst hemû dixwaze hemû civakê teslîm bigire, dixwaze hemû civakê kontrol bike û dagir bike. Ji bo rizgariya jinê. Pergala qirêj têkoşînekî pir cidî dibe. Jin çi qasî têkoşînê bike, mêr jî divê di heman astê de têkoşînê bike. Divê têkoşîn şeklî û tenê bi gotinê nebe. Pêwîst e mêr jî bibêje ev taybetmendiyên min taybetmendiyên desthilatdariyê ye. Ev taybetmendiyên hegemonîk jinê û mêran jî azad nake. Divê mêr jî li hemberî xwe her tim têkoşînê bike û xwe rexne bike. Gelek şoreş çêbûne. Lê di navbera jin û mêr de hem hevsengiyekî azad çênebûye. Em îdia dikin û dibêjin, em ê bi riya şoreşa jinê şoreşekî heqîqî çêbikin. Wê sosyalîzma rast jî bi riya şoreşê çêbibe. Konfederîzma demokratîk tenê ne pergalek e. Em dixwazin kesên di vê konfederîzmê de cih digirin di şexsê xwe de guhartinê çêkin. Di vê pergalê de gelek rêxistin, gelek bîrdozî, feraset dikarin bi hev re bijîn. Li pergala me ya netewê demokratîk jî bi vî rengî hemû gel bawerî bi pêşengiya jinê bi hev re bijîn, ji bo vê pergalê jineolojî pêşengiyê dike. Di pergalê de yek ji krîza herî mezin a zanistê ye. Zanist jî li gorî feraseta mêr hatiye avakirin. Ji bo vê jî jineolojî rê nîşan dide, dixwaze bingeha jiyanekî rast ava bike. Belê guhdarên hêja em berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê. Helbet em ê behsa çalakiya girtiyên ji doza PKK û PAJK'ê û di heman demê de malbatên wan bikin. Hevseroka me Tuat Fedê Emîne Kaya bi me re ye. Hevalê Emîne dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş di nav xêrê de spas dikin ji bo mêvandariya we. Zor spas dikim li sankî li cem te dengekî vekiriye eger zehmet nebe tu bikarî dengê televîzyonê minekê bigirî. Na tu dengkî tune yî. Eh belê çareser bû. Belê em dixwazin hinekî behsa çalakiyên girtiya bikin me got ku di çarê Nîsanê de ev çalakiyên wan derbasî qonaxekî nû bû. Helbet pir bi watedar bû daxuyanî ku dan jî gotin ku ew ê ji vê şûndeyê dî dernekevin hevdîtinan, dernekevin dadgehê. Bi rêya telefonê bi malbatên xwe re wê naaxivin. Helbet bi vê jî dixwazin balê bikişînin ser tecrîtê, tecrîta li Îmraliyê ku em bêjin ji 99 ve heta niha dewam dike lê belê ev sê sal e. Zêdeyî sê sal e ku weke tecrîtekî mutlaq heye. Bi taybet em dixwazin weke me tu hat fet hûn vê çalakiya girtiyan ku derbasî qonaxekî nû bûye hûn çawa şirove dikin, nirxandinên we çi in? Yanî çalakiya wan bi kîjan wateyê dewam dike? Yanî cara pêşî ji xwe min ketin greva birçîbûnê, malbat ketin çalakiyê rûnêkirinê. Wekî dinê jî ji gel nerazîbûn hatin nîşandan ji ber ku tecrîda ku li ser birêz Ocalan viya ji xwe nerazîbûnê pêşiya çalakiyê jî hebû her tim dihatin ziman dihatin digot yanî viyan hiqûqî dervayê hiqûqî ye ji hikûmetê re em bêjin berpirsyar e digotin yanî viya ne rast e. Ew bira ev tecrîd bira bê rakirin. Wî çaxê CPT hat Tirkiyeyê bi Birêz Ocalan re hevdîtin nekir jî aliyê malbata de jî aliyê grevê kesê ku hundir dane jî ew ê ku dibêjin îşte em ketine hem ketibûn greva birçîbûnê hem jî dest bi çalakiyê ku tecrîd girtinê yanî em jî jiyan dikin Em zanin mesela bi girseyî ji bo kî hişyarîkî çêbike. Ji ber wî awê ji xwe em zanin berê de jî hew ser birêz Ocalan tek tenê jî ne yanî bi giştî serî de gelê Kurd lê bi giştî jî ê ku muhalefet dikin ji îqtîdarê re bi giştî yanî tecrîdkê tê meşandin em bêjin ku wî çalcikî tê daxuyanî tê dayîn dorpêş tê kirine. Hele hele em bêjin kî jin ji bo ku jin tên kuştinê dibêjin kî em tabî kî em îqtîdarê rexne dikin ji ber ku van jinan natî parêzandin nerazîbûna xwe tîne ziman lê belê ew bi xwe jî tên dorpêçkirin. Ê dibêjin kî madem win Dibêjin kî win nikanin daxuyanî bidin, mesela gotinê îqtîdarê hebû ê Silêman Solê bi digoya naynim sê kes gerekî nikanibe were şîna hev nikanibe ji min re serî lê lê rakiye. Madem dibêjin kî gel jî dibêjin kî madem aqasa we hêz di xwe de dibînim ew çax hêza we we ek heyî se win dibêjin heye madem were se çima. Kesê ku derin jina dikujin hûn ji bo wî tedbîr nagirin. Mafê me aqasa pê bin pê tê kirinê ew çav yanê win sebebê ku vana wer dikin ji zulma ku ji destê we tê win ji wî yê yanê win dibêjin ki em kanin em ê jî bikin ek were bi ser yan nayê qebûl kirin mafê kurda em bêjin kî zimanê wî dibi eğîtima wî dibi vana em ê biparêzin û win serî de win dibêjin kî em bêjin kî ji kum demê berê de wî ça Çözüm sürecî de em bêjin kî wî ça çareserîkî ku em bikin, wî ça Birêz Ocalan muhtab girtin, wî guhdar kirin, ê van tişta de me meze kir kî paşdeçûbûn yanî daha hindik erîş ser van tişta tê kirin. Bala gel jî kişand dibêjin kî madem werîste û em jî dibê tevlî viya dibin. Rast e, wî ça ji bo kî van tişta bê rojevê, ji bo kî mafê van tişta nê binpêkirin, Birêz Ocalan em zanin kî wî ça were berdanê viya bi wî re girêdayî yanê grevê ku kesê ku birçî dikevin em bêjin girtîgehê wî ça wan pê digirin ew jî dibên bi me ve jî girêdayî di cara pêşî em bêjin kî di Tirkiyeyê de Kî ji hikûmetê re wîça serî radike wîça sîstema wan qebûl nake tiştê ku şaş re dibêje ki ev şaş e ew jî qebûl nake ja erîş dikin di serî de tabî kî viya birêz Ocalan jî tîne ziman û ji ber wiya wê te jî tên girtinê wîça ew diaxive dibê em nerazbûna ku ew dike wek dibêje kî nayê gora Îqtîdara min ez baş nabînim. Ji kum wî çawa ku van hevdîtina dihatin kirin, îqtîdar gotibû yanî gotibû ez çözüm süreci çêdikim ama min nehfa viya nedî oyê min da zêde çêbûn çê nebû. Ji kum em zanin kî ji bo kî van hevdîtin ji ber viya wê hat qutkirin. Yanî wî ek oyê xwe da zêdetir bidiyana ê wî zêde bikiran wek Tabî kî vana em durist nabîne yekê ku ji bo menfaeta xwe bêje kî bire hevdîtin hebû tune bi viya durist nine yanî mere gerekî bê menfaet van tişta bide ber çav çimkî mafê mirovahî ye ek wî ça tu gora menfaeta xwe tu bidî ber dest bidî ber çav a ew çax wî ça tu bêjî kî a oyê min zêde nebû ew çax ez viya qut dikim viya tişkî jê dernakeve ne durist e. Demekî paşê tabî kî qut bê kirinê. Em dixwazin kî mafê gela binpêk nebe. Viya ji me gişa re lazim e, ji kurda re erê lazim e, lê ji gel gişa re lazim e. Belê, ji bo hemû Tirkiye Kurdistanê lazim e. Ji bo îro ro ka kî ê AKP'lî bi xwe anket hat kirinê. Got kî win ji hiqûqê bawer in. Di anketa de hiqûq ê AKP'lî ê mesela em bêjin ku gotinên we oy didin kî dibêje em kî didin AKP'ê. Pekî dibêjin kî wî çawa min hiqûqê bawer in nibawer in hêjmar zêde yanê gore ê AKP'ê jî tevlê bûne gotî kî em bawer ninin dirust tev nagerin gora wî di anketê de em dibînin kî bawer nin ê AK ê ku oy didin pêşgirî didin AKP'ê. Ek ew bawer din û axasa em meze dikin kî gora ê akp û ê ne akp hîn hiqûq wan tîsa esas digirin, hîn gotina wan bi qîmet dibînin, hîn ji wan re torpîl dibin, em viya giş şahidetî dikin bi derdikeve çapemenî em giş ji ber ku çapemenî de em temaşe dikin em bi xwe viya bi xwe giş şahid in. Yanî ew bi xwe jî dibêje kî na di anketa de yanî dibêje kî rast e. Hiqûqsizî pir zêde ye, aqakî pirrî zêde ye, loma tê ber çava. Lê belê em zanin kî gerekî vana çareseriya wî gerekî ji nû de muheqeq bê bê yanî hetanî bi heta ka em bêjin kî we wer kirî ew bêjin kî me wer kirî pê çareser nabe yanî gerekî me re rûnî ki biaxive Em bêjin ku di AKP'ê de jî dibe, di CHP'ê de jî dibe, kî dibe bira bibe. Em dibêjin kî ek win dixwazin kî çareserîkî ji vî van pirsgirêka re ji bo kî hiqûq bi ser bikeve, mafê Kurda jî, mafê mirova jî bi giştî jî binpêk nêkirinê, muhtab bê girtinê, gerekî ma ser masê rûnî kin, hevdû godar bikin, me me re bêjin kî çawa gel, wijdana gel kîja qebûl dike, Tabî kî gerekî ew esas bê girtinê ama em zanin kî hiqûqa cîhanê çe çawa gerekî gore hiqûqa cîhanê bê esas girtin. Mere me cîhanê meze dike kî zimanê cîhanê giş her milet. Kanê zimanê xwe biaxive pê perwerdeyî bê girtinê. Em dixwazin kî van tişta bê kirinê ama em zanin kî wekî kî me hanî ziman bi tecrîta birêz Öcalan re em wîça em bêjin kî wîça çözüm sürecî de ê AKP jî werdigotin berpirsyarê dewletê jî memûra jî em bêjin kî akademîsyen bû wan jî digotin gişa digotin kî wîça Em bêjin ki birêz Ocalan wî ça dihatin muhtab dihatin kirin, wî ça tecrîd ser wî tune bû. Em bêjin tebî kî hinkî tişta de tîsa jî tam bê tecrîdî nibû yanî hinkî tişta wî hevdîtin hebû lê tam nibû. Wî ça wan dixwest em bêjin ji meya carkî bî ya jî em bêjin çend meya carkî bî yanî tîsê hevdîtin kî hebû lê ev nêzê sê sal e yanî tu jiyana wî bi xwe Gel dike vike şipê dibe yanî em nizanin kî jiyan dike û wî çayê jî aliyê tenduristiyê de jî siqintî ye. Siqintî hebû ji ber ku di adayê de bû yanî di wir de jî di aliyê tenduristiyê de gelek siqintî dikişandin. Gel digotin yanî bira ji wê rê derkeve ji bo tenduristiya wî daha xerab nebe ji bo kî bira ev çareserî kî Pê re muhtab pê girtinê bê kirin û tu car jî wî aliyê wî Birêz Ocalan her tim alî aşitiyê de her tim hevdîtina xwe de anî ziman gotî ev tişt wîça hikûmet bixweze di heftekî de çareser tê kirinê. Ez dixwazim vê mijarê jî ji we bipirsim bikî nahî ji ber ku hinekî zemanê me kêm dimînê. Bi taybetî malbat wê bi kîjan çalakên bi kîjan şêwaz wê piştgirî bidin girtiyan ji ber em demek dirêj hûn dizanin ku weke polîtîkayekî dewleta Tirk dimeşîne malbat û girtiyan ji hev gelek dûr dixe yani em bêjin ku girtiyên ku malbatê wan Amedê ye Redikê bajarên Tirkiyên gelek dûr. Wê girtî dernekevin hevdîtinê wê de bi telefonê naaxivin ji xwe Di wî alî de em bêjin ku ew ê zehmetiyek heye ja malbat bi kîjan çalakiyan wê piştgirî bide bikî nahî bi çend gotinan em dixwazin lêrê newa bigirin birêz Emîne. Ya mesela dekarekirina girtîgeha em xwe digirin tecrîdê vî aslında bal kişand lê em zanî kî berê de ji xwe girtîgeh kesê ku nêz de em bêjin kî em dernega wek federasyona girtiye Em zanin ji ku girtî di tecrîdekî em bêjin di vî derecê de nivîsê jî nivî derecê de nibû lê ji kum di tecrîdê de bû. Ji kesê ku hetanî heftê salî jî tên sirgûnkirin. Kesê ku extiyar extiyar em bêjin ku ji kum nav ça ji ber tenduristiyê xwe ne extiyar in di Belê temenê wan mezin e. Belê. Erê ji xwe miyanî nikanin derkevin nav gel we bir kir hefsê. Kes û heftê salî jî agahî ji me re tên win sirgûn dikin. Malbat dirûma wan ji xwe min nibaş e. Wî çawa win sirgûn dikin ji xwe dayikê ku çalakiyê de bûn di çapemeniyê de jî me şopan ê ku em bêjin kî li cem me ê ku hevdîtin wî ça me dikirin wî ça dihatin hinda me jî Dibêjî kî ê ku dibên sê sal em girtiyê xwe re hevdîtin nakin ji ber ku dûr e. Hinkî dibên çar sal, hinkî dibên pênc sal, hinkî dibên şeş sal yanî şeş sal te girtiyê xwe nikanî bibînî se ji bo kî sirgûn hatî kirinê ji ber ku dûr te nikanî bibî se te hew deh deqe mafê telefonê tenê tu didî se ji ê adliya re em bêjin kî kanin bi kamerayê jî yanî bi rû bi rû dîtin jî heyî lê em zanîn ê tey ê girtiya ê siyasî girtî ew jî tu neyî êviya ji xwe tecrîd e di wî derecê de nin em bêjin kî nivîse yanî tişkî ku pir hatî guhertin jî nine. Belê em nêrîna malbatan belê. Erê yanî malbat viya ji ku nerazîbûna xwe berê jî daniya ziman lê îja bi çalakiyê anî hanî ziman. Daha somut, daha bi giştî dest bi dest girtin gotin kî em jî şahidê viya ne li em hindî diqîrin yanî bi hindî dengê me pê bihîsin. Her roj di çalakiyê de wekî kî çapemeniyê de me jî temaşe dikirin li her cî were bû. Û digotin em ê pişt girtiyê xwe bin û em ê van zulma em ser me gişaye em qebûl nakin û tim ji gelê Tirk re jî dibêjin ki yanê piskirêk em zanin meze em jî dibînin û hûn jî dibînin. Em pev re piskirêk jiyan dikin were em dest bi dest bidin. Em ev aloziya nav ku van piskirêkê nav ku. Em derxînin, em ji ber wî avê em jî dibêjin kî wek federasyona girtiyan em jî dibêjin kî dayik rast dibêje, gel rast dibêje. Gerekî em bêjin partî giş dibin îşte ê ku aliyê ku dixwazin kî çareserîkî rast e muhtab bibin ser van partiyê sivîl toplum kuruluşî em jî dibêjin kî vî werin vî destê ku ev ê ku axasa madûr bûne ew dest dirêj dikin se hûn tew gerekî bi bazdan werin hûn jî ev dest bidin hûn ek berpirsiyarê dibêjin gelan em di partiyê gelan in wî jî gerek ev rola xwe bilîzin em carkî dinê jî hêşiyar dikin yanî wan di vî aliyê de em dibêjin werin ev pirsgirêka re çareserî bira bê kirinê. Emîne Kaya Hevseroka me tu hat ve zor spas dikim ez dema xwe ji bo na veqetan. bikim ez hevseroka wî ninim rêveberiya wî da me min xwest viya dûz bikim. Baş e rêveberiya wî zor spas dikin gelek sax bê. Here be ser çavê min dem baş. Belê em Yekser berê xwe bidin Şirnexê û me di anons dema ku dest bi bernameyê kir jî me bal kişand ser şêwazê berxwedanê xweparastinê ku li Şirnexê rû da wekî hûn dizanin ji xwe tê bîra we danzê Nîsanê li Şirnexê li Botanê rewşekî rû dabû. Çawişê pisporê dewleta Tirk jinek tacîz kiribû. Li vir de gel bi xweparastinê Bersiv dan vê meselê. Çawişê pispor girtin û em bêjin ku helwesta xwe li beramberî vê mijarê nîşan dan. Helbet yek ji şahida vê çalakiyê jî endama Belê guhdarên hêja hevalê min heta ku telefonê amade dikin. Deklerasyona Paşkê û KJK'ê hebû. KJK û Paşkê bi hev re deklerasyonekê de dan. Peyama wan jî ev e, Li dijî şerê cîhanê siyemîn divê têkoşîna xweparastinê hevpar be. Em berê xwe bidinê bê ka di naveroka deklerasyonê de çi heye, piştre me mêvana xwe re gotûbêj bikin. Daxuyanî hevpar a Koordînasyona Paşk û Koordînasyona KJK'ê bi vî rengî ye. Çariyekê pêşî yê sedsala 21ê ji bo tekoşîna me ya azadiya cîhanê, ekolojî, mirovahî û jinê ber bi dawiyê ve diçe. Sedsala 21ê bi jinan azadiya xwe li tax, kolan, çiya, bajar, gund, dibistan û kargehan bi rengekî xurt bilind kirin û ev deng hê jî bilind dibe. Tekoşîna azadiya jinê û şoreşa jinê li dijî modernîteya kapîtalîst û hêzên hegemon wekî. Belê em yekser berê xwe bidin Şirnexê hevalên min bêjin mêvana me amade ye aktîvîsta Têja Bêrîvan Kutlu. Heval Bêrîvan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Deng nayê. Dengê min niha dengê min tê te? Dengê te nayê. Niha deng tê? Wala deng gelê hêdî tê ya. Niha çawa ne dengê min? Dengê min tê te bêrî heval Bêrîvan? Dengê te hêdî got tê wala. Ez hewl bidim dengê xwe bilind bikim. Niha dengê min tê? Ne baş e. Di teknîkê de îhtîmalekê pir mezin pirsgirêk heye. Me behsa xwe parastinê kir danzê Nîsanê li Şirnexê li Botanê. Yek ji şerê taybet ê dewleta Tirk pêk hat. Helbet çawişê pisporê dewleta Tirk wekî her caran li beramberî jinan bêrêzî kirin û vê carê jî xwestin jinekî tacîz bikin. Li wir de rêbazekî ku pêk hat rêbazê xweparastinê bû. Civaka gelê Kurd tevgera wê azadiyê bi giştî bi vî awayî pênase dike. Hûn jî li wir bûn, hûn bûn şahidên vê çalakiyê. Em dixwazin hinekî li we bi guhdar bikin. Bi taybetî hûn vê çalakiyê çawa digirin dest, jin çawa dibînin û bi vê rêbazê xweparastinê jî wê em bêjin ji vê şûn de helwestekê çawa bê nîşandan. Hûn çawa dinirxînin vê, çawa digirin dest? Belê silav û rêz ji bo hemû guhdarvanan. Rastî yanî salan e pêwîstiya vê raperîna gel hebû hemû Kurdistanê de taybetî jî Şirnexê de. Belkî gelê cara me xwest em bêjin. Ji bo vî gelî, ji bo civaka me em siyasî partiyê danî alekê parastina rewa ji bo me rastî jî pêwîst e. Lê mixabin desthilatdariya AKP'ê çawa hemû amûrên dewletê kirine destê xwe û êrîşî hemû derdorê dikin, wisa êrîşî me jî dikirin. Wek ku gotinekî me bihata gotin dikirin wek ku em ji bo siyasetê an ji bo xwe dikin kar û xebatê siyasetê wisa bêehlaqî nizîngî civaka me dibin. Heya niha jî berdewam dikin. Ev rewşa hene hatî jiyankirin. Ev em bijî polîtîka şerê taybet ya ji bo taybetî ji bo Kurdistanê danîne pêşiya xwe û dimeşînin. Ev em bêjin rengê wê ye xwe dide nîşandan. Çawa bajarê me xira kirin, her malekî yê me em bêjin bînayê niha çêkirî, her bînayekê de yanî em bêjin çar dayre hene. Wa çar dayre de tenê wisa derî pêşberî hevdû ne, malek gel e yek jî Ozman Çawîş e. Belê. Qasê ku em gerayî Şirnexê, yanî belkî sê bînaa de malbatê me wisa xwerû tune ne. Wisa himberî deriyê wa Ozman Çawîşek danîne. Ev tişta ku hatî jiyankirin gerek par jî eynî tiştek wisa derket holê. Ozman Çawîş asansorê de zarokekî Wisa tacîz kir, wisa li malbatê kirin, derketin lêborîna xweş sîstemê xwestin. Mixabin. Lê yanî hêdî gelê Şirnex êdî got êdî bes e. Yanî bi xwe jî em bêjin ev raperîna gela çêbî hêdî ji xwe hilbijartinê em bêjî kar û xebatê hilbijartinê dest pê kiriye û heya niha ew dilê gel ew tejîbûna dilê gel çar sala şaredarî ma destê qayûm de pênc sala ma destê dîsa yanî heman ferasetê qayûm de ev neh sale gel wisa fetisî hêdî xwest nefesekî bistîne wa kar û xebatên hilbijartinê re vê xweparastinê dest pê kir. Heta em bêjin bi vê dawî jî bû. Tişta ku îro xuya dike em nava gel de û dema ew bûyer hatî qewimandin heç ku hevalê em pê re dikevin têkiliyê nerazîbûnê wa hêdî bi xwe dibêjin. Yanî malê me de hêdî Ozman Çawîş her roj bi çava me tacîz dikin. Yanî di bînaa me de. Hêdî ew jî ketin vê zanebûnê de. Yanî xweparastin em bêjin tenê bi vê naqedî. Em jî di nava gel de dibêjin xweparastina cehweriya herî ji me re girîng hêdî em nehêlin esker, polîs, memûrê wa di malê me de bimînin. Heya niha em bêjin cihê wa taybet çêdikirin. Nahiştan werin nava gel de ama niha kirine wekî ferdekî yê malbatekî. Her roj çavê wan li hevdu dikeve. Her tişt wisa normal, normal girtina dest. Îro pê ve em bêjin helwesta gelê himberî va tiştên tên qewimandin an jî me bi xwe jî got gel jî hêdî bi vê zanebûnê de hêdî em fêm kirin. Yanî wek jin jî me got hanî em bêjin em nêrîna siyasî partiyekê danî dira henê ama erf û adetekî yê vê civakê heye. Bi rehetî bin navê hinek tişt de, hinek qilif de her tiştî ji bo xwe rewa dîtin jî gerek em êdî bêjî êdî bes e. Yanî Ozman Çawîşe tê Korîdora ku ez, ew, zarok hemî tê re derbas dibin, em hev re derbas dibin, bi çav wan tacîz dikin, belkî newêrin bêjin tu çima wisa li me mêze dikî. Ev hêdî hem wek jin hem wek civak bi rastî jî pêwîst e hemû bajarê Kurdistanê Em ji van tişta re wekî gel bê jî êdî bes e. Yanî ew kesê ku me dîtî ciwanên Şirnexê, gelê Şirnexê hêdî bi vê zanebûnê de ne. Yanî gel anîne çi rewşê, xîzan kirine. Di wa em bêjî bîna de sînor hiştine. Ji xwe ev şaredariyek em bêjî pratîka pêşiyê ev bînayên çêkirîn hemî ser va polîtîkayê ne. Nehêla gel hêdî ji wa bîna derkeve. Ji xwe re ji derveyî bajêr bîna çê avahiya çêkin, avahiyên xweser çêkin. Wisa bi zanebûn wa bîna de hiştine. Ev her tişta Bikevin nava civakê. Ya şerê taybet nava civakê de bimeşînin bi taybetî. Belê belê ev hêdî wisa di nava civakê û vê pergalê de germahiyekê dide çêkirin. Bi zanebûn jî dide çêkirin. Nexwe em bêjin gelê Şirnexê dibêje ev mana va bîna de ne çanda me ye, em fetisîn, em nikarî hêdî rakîn. Bi zanebûn va tişta hêdî dihêlin. Em bêjin ya dikeve ser milê gel hêdî çi ye? Van kesa di van bîna de nehêlin. Em bêjin temam gavekî hat avêtin, gava duyemîn ya parastina rewa Bi yek dengî gelê Şirnex bibêje yê ku xaniyê xwe dide wan kirê em qebûl nakîn. Yanî hêdî bila pêşberî me kesekî em nezanî ji ku ye çi bi bila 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 bibe yanî bin wê tiştê de dixwaze hemî êrîşa jî bike. Dijmin mal yek diçin malbatekê dirûne dibêje gotinekî siyasî nebêje, stranekî kurdî nebêje va mînaka jî didin me dibêje em dibêjî pêşberî me Ozman Çawîşek heye. Yekî partîlî nikare rehet biçi mala wan. Îşkence derbasî nava civakê bûye. Erê erê wisa di malê xwe de îşkencê dibînin. Yanî Şirnexê wekî em bêjî girtîgehek vekiriye îro ji gelê Şirnexê re hatiye wê astê. Ev raperîna gel jî bi rastî jî xweparastina gel jî herî dawî em bêjin ew derxist holê yanî çiqa gel hine tişt werin dewisandin hestê wa, baweriya wa, hêviya wa, rihê wa lê carekê de Em bêjin heta dergê dikare diteqe. Xwestin vê bûyerê bizivirînin tiştekî dî. Em bêjin piştî hilbijartinê îşte bi gel gelekî aciz bî wek dem Partî îşte bi taybetî esker polîs anî ser vîna gel dan şixulandin. Ew xwe bêehlaq in. Xwestin vê bûyerê bizivirînin şeklekî dî. Ha mesele hemberî Raperîna gel ya hemberî wê qayûmcîtiya wa, wê wa dengên dizî, wa dengên em bêjî qaçaxê anîn Şirnexê de jî xweparastan pêşê xistin. Tabî ev berdewamiya wê xweparastinê bî. Em bêjîn hiqûqê wan nemaye. Hêdî ne hiqûq milê hiqûqî de bersivê me erênî tên. Milê siyasî de ji xwe partiyên siyasî em bêjî partiyekî sekna xwe wisa nedane tune ye. Eskeriya ewlehiya vî welatî ji xwe çûye teslîmî partiya desthilatdar bûye. Yanî hêdî gel xweparastina xwe bi raperîna xwe de dît. Belê. Ez bi heman mijarê ve bê ku gotina we bibirim ez zemanê me zêde nemaye bi çend gotina ez dixwazim vê jî bi we bipirsim nêrîna we bigirim. Bi taybetî em di gelek bûyera de hat pêşiya me di bûyerên wekê Îpek Er û Gulistan Doku û gelek mînakê din ve hinek got ku bi taybetî Çawişê pispor têxin nava civakê û bi vê re jî bi hewl didin ku jinên ciwan jî bandor bikin. Ev helwesta ku hatî raberkirin em bêjin ku ew helwest tenê têrê dikî gelo ji bo ku jin xwe biparêzin, ciwan xwe biparêzin. Di vî derbarê de bi çend gotinan dixwazin nêrîna we bigirin em derbasî mijarekê xwe yê din bibin. Na yanî bi vê helwestê tenê me got ya em bêjin ev Wênê derketî hûlê vê raperînê belkî hinek gav yê pergalê jî paş de werin avêtin. Bûyerên ku gelê bûyerên vî awayî derketîn hûlê bi vî awayî tinê ne bes e. Me got ya hêdî di nava civakê de jî em bêjin ev wisa têxistina nava civakê pêwîst e bi xwe jî bêjin hêdî çi alî de bi. Em dozgeriyê serlêdan bikîn, em nava gel de, civakê de çi awayî bi bila bibe êdî pêwîst e em rê û rêbazên cuda jî bi kar bînin ew van kesa ji nava civakê derêxin. Yanî hêdî wisa wekî yek ji Civak dibêje em wan naxwazin nava xwe de. Wan naxwazin yanî civakê de berteka civakê de jî ev derketiye. Bir de taybetî yek çi dike dibêje serxweş e. Dibêje aqlê wî ne cihê xwe de ye. Ê gel pêwîst e hêdî meselen bi. Dozgerî jî tevbigerî milê hiqûqî de jî tevbigerî em giriyê xwe bikî em bibêjin temam yek 24 saeta serxweş e çawa ewlehiya min yê nice. Îro yekî êrişî min bike ez ê çi şikayeta xwe gel wî kim ama ya şikayeta xwe gel wî bikim ew serxweş e. Yê ez biçim bêjim ev ewlehiya min e aqlê wî ne cihê xwe de yanî pergal bi va tişta re nakokiyê mezin jiyan dike jiyan ve gel jî yê bi vê îkna bibe êdî yanî em bêjin em siyasetmedarîn belê em em ji yek ji Şirnexê ne yanî em ê nasname xwe yê siyasî danî dira hene em însan in em jî dikarin bifikirin yanî yekê serxweş e û dengê mejî wî aqlê wî jî ne cihê xwe de ama parêz min diparêze ji bo vê jî yanî ev hêncet ev parastinê wisa vale vale hêdî gel bi xwe jî îkna nake gel bi xwe jî hêdî ji bire pêwîst e bêje êdî bes e wek jin jî yanî em ê şopdarê vê bîn em ê pêşerojê de ser va belkê planlamên me cuda derkevin em ê çi bikin hêdî ji vê tiştê re wek jin wek gel Em ê bertekê xwe, em ê çawa parastina xwe re hê bêhtir pêş bêxin. Belê. Zor spas dikim Bêrîvan Kutlu, hûn tevlî weşana me bûn. Bi nirxandinê we hem we hêz da bernameyê hem jî we bi taybetî nirxandinê girîng kir. Zor spas dikim. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim. Silav û rêz. Belê guhdarên hêja helbet me got ku bi taybetî bi hilbijartina sûyekî Adarê re ku gel şaredarî bi dest xistin bi wê re jî çalakî pêk dest pê kirin. Yek ji çalakiyên girîng jî Di warê şanoya kurdî de ye. Festîvala Şanoya Amedê ya nihan bi hevkariya Şanoya Bajêr Amedê doh di hejdeh Nîsanê de dest pê kir wê heta 27 Nîsanê dewam bike. Helbet piştî heşt salan ev xebat pêk tê ji bo jî kelecanekê mezin heye. Şanoger Berfîn Emektar bi me re ye. Heval Berfîn dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş spas Malyava. Mala we jî ava bê zor spas dikim we dema xwe ji me re veqetan hûn festîval li dar dixin kar û xebatê we gelek e lê dîsa jî we dema xwe ji me re veqetan zor spas dikin kelecan gelek zêde ye hem hûn kelecan in ev bandor li me jî dike piştî heşt salan şanoya bajêr a Amedê derdikeve ser dikê bi kar û xebatên şaredariyê helbet. Ez hinekî pêşî dixwazim hestê te guhdar bikim. Çawa pênase dikî piştî heşt salan bi şaredariyê re xebatek wiha kirin hestekî çawa ye? Belê. Yani ev ji xwe em hemîn festîvala şanoya bajarê Amedê pêk tînin. Ji xwe berê sê festîval bi bin şarê banê şaredariyê de hatibûn kirin. Piştî wî ev şeş festîval in jî wek şanoya taybet şanoya bajarê Amedê em festîvalê pêk tînin. Elbet ev festîval jî û em bêjin îsal bi hevkariya şaredariyê bajarê mezin tê çêkirin. Ev jî elbette ji bo me tiştekî gelekî bi heyecan e ku piştî heşt salan em bêjin ku şanoya Kurd ji ber ku yan ez wan saziyan elbette wek ew bi nav nakim ama ji ber ku ew sazî şaredarî şaredariyê vî gelî bûn bi keda wan bi ew em bêjin ku ew salonê ku diana bin banê şaredariyan bi keda me hat avakirin û em ê îsal bi vê festîvalê em bi kêfxweşî in ku dîsa ew salonê ku me bi destê xwe ava kirine em wan deran dikarin şanoyê xwe û festîvala xwe pêşkêş bikin û elbet ev ji bo me cihê kêfxweşî ye û wekî dijî ji xwe yê yanî piştî ku şaredar dîsa ketin destê gel û qayîm li van bajaran çûn Tiştê herî mezin, tiştê herî girîng ji bo me ew e ku em dikarin gelek em festîvala xwe di vî bajarê gelek gelek qadan belav bikin û wisa bilîzin. Ji bo me tiştê herî xweş û herî pîroz jî ev e bi rastî jî ji ber ku yani belê me festîval jê din me tenê qad me me tenê dikarî ku em salona xwe de pêşkêş bikin lê vê vê festîvalê em dikarin me hinekî di nava bajêr nava Amedê belav bikin û wisa pêşkêş bikin û îsal jî me wek bingeh bingeha festîvalê Sûr navenda Sûrê me kir bingeha festîvala xwe û wata wê jî ji bo me ji xwe Sûr nasnameya Amedê ye û ew nasnameya pirzimandî pirçandî ew nasname bi wê nasnameyê em pênase dikin ji ber wê jî îsal festîvala me ya Nehemîn bi dirûşmeya bi hebûn û xwebûna xwe li. Gelek em bêjin ku li bingeha xwe li Sûriyê digire lê di elbete salona şaredariya bajarê mezin û li yan çand Amedê û elbet şanoya bajarê mezin şaredariya şanoya bajarê Amedê pêk tê û her wiha girtina me jî dîsa li Dêra Ermenan wê li nava Sûriyê em ê festîvalê bigirin. Ji bo me jî elbet festîvala îsal hinekî Taybetiya wê ev e. Belê. Hejdeh lîstikên we henin li gorî agahiyê ku me girtin kurmancî, zaravê soranî, dimilkî û pê ve girêdayî jî çar şanoyên jinê henin. Ez dixwazim hinekî ji te bipirsim weke şanogerekî ku ev salên dirêj e tu bi rastî kedek didî. Bi taybetî em bêjin şano bandorekî çawa li civakê dikî lê belê di pêşxistina ziman û hişmendiyê de Girîngiya wê ziman, zimanê kurdî çiqas e? Hinekî ji wê jî ji te guhdar bikim. Yani elbet ev salên dawî ez dikarim bêjim ku yani wekû elbette dikarim yani bi rehetî bibêjim ku şanoya bajarê Amedê wek sazîbûn yani sazîbûna şanoya yekem em e û xwe wisa yanî ava kir. Piştî wî gelek gelek şanoyên kurdî pêş ketin. Yanî li şanoyên em bêjin ku şanoyên taybet pêş ketin. Yanî şano wek şanoya kurd êdî ez dikarim bakur bêjim ku sazîbûna wê heye û xwe xwe rê xistiye. Yanî ev ji bo me elbet tiştekî gelek gelek xweş bû. Bi hêza xwe jî Teqez li gel digire yanî temaşvanê xwe digire û ji ber ku xwedî derketineke gelek mezin heye li şano li Bakurê Kurdistanê şano yanî em bêjin ku yanî em viya nabêjin gelek îstatîstîkê Tirkiyê tuya ke em ê îstatîkê wan jî yanî her ku mesela em bêjin ku temaşvanên şanoya Tirk li Bakur li Tirkiyê kêmtir dibin lê temaşevanên Kurd her ku diçe zêde dibin. Ji ber ku ev jî çandekî yanî xwedîderketinekî ji ber ku xwedîderketina temaşevanan ev şano her ku diçin mezin dibin, xurt dibin û elbet şanokar jî ku karê baş bikin wê mezintir dibe. Ev çend salên dawî ye jî ez bi rehetî dikarim bêjim ku şanoya Kurd li Bakurê Kurdistanê hatiye astekî û bi piştgiriya temaşevanê xwe hatiye astekirî, bi piştgiriya gel hatiye astekî, bi xwedîderketina gel û elbet ev jî yanî bi ziman ve girêdayî ye. Bi karê baş û bi ziman ji ber ku ev gel dixwaze bi zimanê xwe tiştekî temaşe bike û tiştekî baş temaşe bike. Yanî ne ku yanî berê Ez dikarim bêjim yanî berê ji ber ku ez hinekî kevn im. Belê min ji we çikom salek dirêj ve kedekî mezin daye belê. Kevn im yanî berê gel digotin hema ji ber ku tiştekî kurdî ez ê biçim hema çi dibe bila ez temaşe bikim. Lê îsa êdî êdî ne wisa ye yanî karên baş karên naverok dinêrê estetîkî dixwaze naverok dixwaze ji ber wê jî ez dikarim ez bi rehetî dikarim behsa astekî bikim yanî ciyê Şanoya Kurd yanî êdî di ez bêjim ji bo temaşevan ciyê rexne û rexna yanî ew têkilî heye ez bêjim. Cihê guhertin û veguhertinê em bi kurtasî wisa jî dikarin bibêjin. Bandorekî gelek bihêz dike şano li civakê. Tiştê ku siyaset nikare bike şano dike. Tiştê ku em bêjin ku di qadên dîplomasî de nabe, bi aliyê propaganda nabe ema bi replîkek, bi gotinekê bile şano dikare bandorekî gelek mezin bike. Bi heman cihê ku tu vê pê mayî ez dixwazim vê jî bipirsim bandora şanoyê bi gotinekê em bibêjin her ku zext çêdibe gel bi xwe temaşekirina şanoyê jî bersiv dide êrîşên zextê. Û li agahî ku ketin destê me ji Kerkûkê, ji Dihokê, ji Urmê, Seqizê jî ekîp tevlî festîvala we bûne. Em di vî derbarê de jî dixwazin agahî bigirin. Belê. Îsal 18 kom tevlî festîvalê dibin. 18 kom in lê 19 lîstik û lîstikê dubare henin. Nêzîkî 24 lîstik wê bên lîstin. Yani ev deh lîstik bi ziman yan bi zaravayên kurmancî û Soranî û du heb soranî û zazakî lîstik henin. Dîsa her wiha pênc lîstikên tirkî henin û di van jî çar lîstik wek ji te got çar lîstik jî lîstikên jinan yanî jinan in bi naverok û lîstikvanên xwe. Û yani li Bakurê Kurdistan li Başûrê Kurdistanê li Kerkûk û Duhokê hatine li Rojava Saqiz Urmiye tevlî festîvala me dibin. Her wiha li Bakurê Kurdistanê Mêrdîn, Batman, Van, Îstenbol û Amed lîstikên Amedê tevlî festîvalê dibin. Ji ber wê jî lîstikekî dîsa Ku tirkî û ermenî heye di festîvalê me de lîstika girtinê ye dêra ermenan wê lîstika Gomîdas em ê bigirin. Yanî ev jî ev festîval em bêjin ku bi rastî jî lîstikên gelek yan seçkiyekî gelekî baş me xwest em derxînin hemberê temaşevanan û wisa wê festîvala me bidome. Dîsa di festîvalê de şeş semînerê me henin. Yanî li ser em bêjin li Başûrê Kurdistanê şano di kîjan astê ye, şanoya Kurd çawa dest pê kir anha di kîjan astê ye li Rojhilatê Kurdistanê û dîsa li Bakurê Kurdistanê û dîsa li Ewropa şanoya Kurd heye çi ye di kîjan astê de ye wek semîner em ê derkeve hemberê temaşevan û her wiha dîsa semînera Profesor Sureya Karacabey heye ku ji li ser dîroka şanoyê wê semînarekî dide. Dîsa her wiha Qutbet Doktor Qutbetîn Sadiqî semînara wî heye di festîvalê de. Festîvalekî ez bêjim gelekî gelekî kar gelekî dewlemend e belê. Belê em zor spas dikin ji bo agahiyê hebê em peyama te bi taybetî ji bo vê festîvalê ku tu dixwazî bidî guhdarên me. Dil dixwest helbet em bên ji nêz ve bi we bişopînin lê belê vê carê derfet ke destê me ku em li ser medya dîjîtal yan jî televîzyonê we bişopînin. Ji bo keda we zor spas dikim em dixwazin peyama te bigirin. Yanî peyama min elbet em dixwazin yanî ne tenê elbet gelê Amedê li gelê derdora Amedê li Batmanê, Wanê wan derfet her kî bibîne werin festîvalê bişopînin, xwedî lê derbikevin. Festîvalekî pir rengî, pir zimanî û ew coşa ku çend sal e li Amedê em bêjin ku kêm bû wek em bêjin ku yanî belavbûna wê coşê li Amedê dîsa wê teşe digire û dîsa em em bêjin bîlbordên vî bajarî û her wiha rengê vî bajarî bi festîvala me dîsa vegeriya rengê xwe yê berê ez dikarim viyan bêjim ku ê ku bila werin ew jî werin temaşe bikin û li xwedî lê derbikevin. Zor spas dikim ji bo keda we jî her hebin dibêjim serkeftinê dixwazim xwe dê ji we re. Ser çavan em jî serkeftinê dixwazin. Spas Malya. Belê Berfîn Emektar ji bo Festîvala Şanoya Bajarê Amedê bo mêvana me. Em bi nûçeya di dûrê de berdewam bikin bi vê ew ê li xatirê xwe jî ji we bixwazin. Salvegera damezrandina KCK'ê li Rojavayê Kurdistanê hate pîrozkirin. Salvegera nûzdan a damezrandina KCK'ê li Qamişlo, Hol, Dirbêsiyê, Dêrik û Helebê bi coş hate pîrozkirin. Pîrozbahê li Qamişlo bi pêşengiya Kongra Star pêk hat. Ji Tilhemê, Sirbespiyê gelek kes beşdarî şahiyê bûn. Berdevka Kongra Star Rihan Loqo salvegera damezrandina KCK'ê li Rêber Apo pîroz kir û got, Jinan li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bi hemû Neteweyên xwe li qadan cih girtin ji bo cîhanê bûne mînak. Em hêza xwe ji hêz bi hêza xwe bawer in û em ê her serkeftî bin. Pîrozbahiyek li navçeyê Holê pêk hat. Rêvebera Kongra Star Bêrîvan Omer bal kişand ser destketiyên jinan. Endama PYD'ê Besme Hesen jî got, KJK vîna jinan û nasnameya wan temsîl dike. Bi heman armancê li Dêrikê jî ji bo salvegera damezrandina KJK'ê, Şahî pêk hat, xelkê Çilaxa, Girkêlegê jî beşdar bûn. Piştî axaftina koma Şehîd Alya, Şehîd Cûdî, Elefterya, Rûbû El Cezîre derketin ser dikê stran gotin. Di salvegera damezrandina KJK'ê de li Helebê, taxa Şêx Mexzû jî pîrozbahî pêk hat. Koma Şehîd Zîlan û Şehîd Vejîn stran gotin. Koma Şehîd Hêzil jî govend gerandin. Bi vê nûçe em hatin dawiya aktuela xwe ya jinê. Heta bernameyeke din bi xatirê we dem baş. Zota em wek jin, wek seknê jin, wek hereketa jin em her tim di komkuciyê de û di her merhela rin em derbas bîne di şikandinê de û her tim zayend parastî li ser me hatî tebqandin û resmelîye û her tiştekî hatî tebqandin ji bo tinekirinê jin. Ji bo şikandinê îrada jin li ema bi rastî di bin siyê KCK û rêxistinkirina Kongra Star rêxistinkirinê jin û bi fikrê Rêber Apo bi rastî jin car.